Li serê malmîratan bibarîne, çiyan li hev bîne û deng û awaz û şîna xwe bi hemû alemê bigihîne. Evdal bêdeng li Gulê guhdarî dikir. Hezîn û lerzîneke bi canê Evdal ketibû. Ew diricifî. Destên wî di nav destên Gulê de wekî hêlekanekê diçûn û dihatin. Hundirê wî dişewitî. Germahiyekê bi ser bedena wî re hatibû. Wî careke du caran xwe li van hewl da xwe û xwest rabe ser piyan. Lê digel ku Gulê jî alîkarî lê kir, wî nikarîbû rabiya. Ew bêgav li cihê xwe rûnişt. Wî devê xwe vekir û xwest tiştna bibêje, lê peyv û gotin jî ji devê wî derneketin. Gulê tê gihişt ku halê Evdal ne tu hal bû. Wê bi qêrîn bang li doralî kir. Evdalo! Evdalo! Zû kin, bilezînin, çend kulav û lihêfan bînin û bavêjin ser Evdal. Evdal ji dest dere, zû bilezînin! Loro! Evdalo! Sebra ber dilê min o! Gulê bi Evdal girt û serê wî danî ser çoga xwe. Şênî li serê civiya. Hinan çend kulav anîn û avêtin ser Evdal û ew baş pêçand. Hê jî Evdal dixwest tiştna bigota, lê Gulê devê wî girt. Me peyve, mehrûmo me peyve got. Eniya Evdal paqij kir û enî û rûyê Evdal hêdî hêdî mist da û di cihê Evdal de wê dest bi gotinê kir û bi dengekî pir nerm û zîz li ser Evdal lorand. Xwendevan û guhdarên ezîz, her wekî hûn dibînin berbanga wê sibê berbangeke têkel û têvel bû. Meriv dikarîbû bi zehmetî melayîkan ji îblîsan, malavayiyan ji malmîratan, nûhatiyan ji windabûyiyan, kêfxweşî û bextiyariyê ji xem û keseran veqetandana. Halê rebenê Evdal ne besî wî bû, di ser de xebera reş bû serbarê wî. Bêguman em ê Evdalê Zeynikê di wî halî de neterikînin û wî bi tenê nehêlin. Niha em ê pê re herin û binihêrin ka roya ku di wê berbangê de hêdî hêdî hildihat ê çi nîşanî me bide. Ronahiya rojê û xweşiya esmanan. Evdal ji xwe çûbû, heş li serî nemabû. Ma bedena Evdal a kal û jar ê çawan bikarîbûya xwe li hember ew çend bûyer û hedîsên giran rabigirta. Di dewsa wî de kevir bûya, kevirê bi keviriya xwe biheliya. Çavên wî vekirî, li erdê dirêjkirî û serî wî li ser çoga gulê, Evdal hêdî hêdî nefes digirt û dida. Taqet û quwet di can û bedena wî de nemabû. Çavên wî ketibûn kortê, rûyê wî yê qermiçî bi qasî kulmekê mabû. Ji ber deng, gotin û stranan lêvên wî terikî bûn û qerişî bûn. Simbêl û riha wî dirêj bûbû û wekî pembû spî bû. Enî, rû û binçavên wî bi qermîçokan tijî bû. Reh û damarê wî di bin çermê tenik de xuya bûn. Wexta kambax bi her awayî şopên xwe li ser rû û bedena wî berdabûn. Destê Gulê hêdî hêdî li ser enû û rûyê Evdal digeriya û Gulê bi hêdîka jê re dinihurand. Şagirt, heval û dostên Evdal û xelk hinekî jê bi dûr rûniştibûn û bi dilekî zîz û rûyekî bi endîşe li Evdal dinihêrîn û nifir li Egîdbegê xwînrij dibarandin. Jin û pîrejin jî hêdî hêdî hêstir dirijandin. Bêyî gulê çend kesên din jî li ser Evdal bûn. Gundiyekî lezandibû û ji konan şîr û mast anîbû. Gulê pêşî xwest tasa şîr bixe devê Evdal, lê wî devê xwe pê nexist. Paşê Gulê tasa mast ber bi devê wî kir, wî devê xwe vekir û çend dilop mast daqultandin. Gulê hêdî hêdî mast dayê heta wî hemû tas vexwar. Ro bi qasî bihustekê du bihustan hilatibû. Hawîrdor bi tîrêjên royê dibiriqî. Taya royê li ser rûyê Evdal dixist û simbêl û riha wî dibiriqand. Di bin tava royê de rûyê wî bû rûyekî nûranî. Niha hezîn û lerzîna wî hinekî daketibû. Wî bi awayekî sakîn, rehet û bêdeng li gulê û li dengên din guhdarî dikir. Welê dixuya ku ew hinekî bi ser xwe de dihat. Bi dû bîskekê re wî destên xwe ji bin kulavan derxistin û destê gulê girt û ew danî ser sînga xwe. Dev û lêvên wî bi hêdîka liviyan û wî pir bi giranî wiha got, Gulê, mehrûmê, te dît. Heş û bedena min jî xayintî li min kir. Dinya ye, gulê dinya ye. Heta min can û laşê xwe nas kir, emrê xwe xilas kir. Gulê û kesên din ên ku li serê bûn nedixwestin ew bipeyiviya. Peyv bi zehmetî ji devê wî derdiketin. Rûyê wî reng guherî bû, gewrî û qirika wî vekişî bû. Gulê destê xwe bi hêdîka da ser devê wî û jê re got, Evdalo, dewlemendiya dilê min o. Te xwe rabigire. Dengê xwe bibire, hinekî îstirahet bike, bîhna xwe bide û rakeve. Gotinên te ji xwe her li ber guhê me ne. Gava tu hişyar bûyî dîsan gotinên xwe bibêje. Evdal destê Gulê guvişand, serê xwe hinekî bilind kir, zimanê xwe li ser lêvê xwe gerand û qiseyên wê birîn. Gulê, mehrûma min ê. Hêz û quweta min dengê min e. Îsreheta min kilam û stranên min e. Bi xêra stranan can germ e, ruh nerm e, dil berdewam e. Gava deng ji min dernekeve, strana min xwe bi dil û canan negihîne, hin guê ruhê ji can derbe, min biterikîne. Gula min ê. Hêvî li ser her tiştî re ye. Hêvî her gav, li her warî, digel her tiştî hebûna min e. Kirêtî pir e, nizmahî, biçûkahî, xirabî bêpayan e. Şûr û dermanê wan bawerî û hêvî ye. Li wê derê Evdal gotina xwe birî, bîhna wî dîsa çikiya. Wî hinekî din mas xwest. Gulê taseke din mas dayê û bi dû mas re enî û rûyê wî bi ava sar şuşt. Hinkê Evdal çavê xwe girtin û di xew re çû. Gulê û hevalên Evdal bêdeng lê nêrîn. Wan bawer dikir ku Evdalê ku xewa şevan jê re bûbû heram ê niha biketa nav xewa şêrîn. Lê piştî bîstekê Evdal dîsa xwe livand û bi destê xwe li destê Gulê geriya. Wî çavên xwe venekirin, ji xwe çavên wî vekirî yan girtî bûna tiştekî nediguherî. Dinya wî bi tenê yek bû, tariya şevê. Ev rastî wê çawa biguheriya? Gulê jê re got. Evdalo, de dengê xwe meke û rakeve, her tiştî ji bîr bike û rakeve. Wext li ber me pir e, zeman li me fireh e. Gava tu hişyar bûyî, em dipeyivine. Evdal gotina Gulê dîsan birî. Gulê mehrûm ê. Wext ne wexta razan û xewan e. Miriyên me hene, şîna me li benda me ye. Wext wexta girêdana reşa şînê ye. Em divê li şîna xwe rûnine û bengîn û tavbanûyê di mezelê wan de sêwî û stûxwar nehêline. Kesê ku li şîna xwe rûnene, qedr û qîmetê miriyên xwe negire, ne mirov e ne kurd e. Tavbanû û bengînê Siûd Xirab çûne diyarê rehmetê, serê xwe danîne ser axa gorran e. Gulê, Gulê, wey li min ê, Gulê, ew ji kîsê me kurdan çûne. Gulê bextreşê, min niha tikane ji te hene. Şîna bengîn û tabaniya me divê şîneke bê payan be ku kesî hê nedîtiye. Û dilê min dibê bi dû şînê re ez ê jî bidim pey wan û çavê xwe bigirime. Lê niha şîn e, reş şîn e. De tu rabe û xwe bi konê Temo û Zînê bigihînîne û Temo û lawê wî bi xwe re bîne. Li ser gotina Evdal Gulê û çend pîrejin bi hev re çûn û Temo û layê wî yê nûbûyî wergirtin û anîn cem Evdal. Zarok digiriya û dikir qîrîn. Temo rû bi ken li dora xwe dinihêrî. Evdal pişta xwe dabû ber kevirekî û rûniştibû. Gulê zarok anî û da Evdal. Evdal ew himbêz kir, lê xwar bû, ew bîhn kir, destekî xwe li ser rûyê zarok gerand û ji rû û eniya wî maç kir. Xwedawo, bîhna zayîn û jînê ji lawik difûre, Evdal got. Bîhne, xweş bîhne, nîşana tevgera dinê hewalê merivan e. Xwedawo, ev çi îş e? Îşê te ne îşê aqilan e. Li milekî tu zarokekî didî me, li milekî tu zarokên me ji me digirî. Xezeba te li ser me ye. Ro hilatiye, li her kesî hilatiye lê li me hilnehatiye. Ev çi dewr e, ev çi dewran e. Temo, law, bila siheta te xweş, ger û tevgera te biheş be. Li min baş guhdarî bike. Gulê, mehrûmê, hevalno, dostno, şagirtno, qedirgirno, hûn bi çavan dibînin, bi guhan dibihîsin. Bengîn çûye, bengîn hatiye. Ro çûye ava, ro hilatiye. Bengîn bin ax e. Bengîn li cem me li serê sîpanê xelatê ye. Bengîn mir, Bengîn vejiya. Eger we jî mîna min dil û daxwaz hebe û qebûl be, min navê vî mehrûmî lawê Temo û Zînê torinê min û Gulê Bengîn lê kiriye. Bi hêviya ku ew li ser şopa Bengîn be, mîna wî jîr û zana, zirav û tenik, delal û çeleng, qedirgir û hurmetkar be û tola Bengîn û axîna tavbanûyê li erdê nehêle. Gotina Evdal li gora dilê civatê bû. Gulê û civatê bi dengekî û bi qêrîn gotin. Gotina te ye, navê lawê Temo Bengîn e, Bengîn namire, Bengîn û Meyro dijîn e, Bengîn namire, Bengîn nemire. Gulê zarok ji himbêza Evdal wergirt, ji çavê wî ramûsîn û paşê zarok da kalemêrê kêleka xwe. Kalemêr jî eynê tişt kir, ji eniya lawik maç kir û ew da jina kêleka xwe. Jinikê jî eynê tişt kir. Her wiha Bengînê biçûk li ser destan geriya ji himbêzê çû himbêzê. Ev tişt di nav bêdengiyeke boş de hate pê. Ji deng û qêrîna Bengînê nû hatî pê ve ti deng dernediket. Wekî ku civat û şênî di nav tevgereke dînî de bû. Bêdengî pêl bi pêl fireh bû. Bi vî awayî xelkê zarok bi diya wî Zînê gihandin. Bêdengiya civat û şêniyên Sîpanê Xelatê hawîrdor jî dabû ber xwe. Ro bêdeng hildihat. Dar û ber bêdeng bi hêdîka dilivîn. Bayê sibê bêdeng radibû. Quling bêdeng li kêleka Evdal nukulê xwe li erdê dida, şînê dest pê kiribû. Evdal perda bêdengiyê dîsan qira kir. Hevalno, adet û usûl, tarîx û zeman singê konê milet û welatan e. Bêbext û telaqreş dijminê vî tiştî ne. Xelkê ku li vî tiştî xwedî derkeve rûgeş e, xelkê ku lê xwedî dernekeve rûreş e. Bila rûreşî ji me dûr, rûgeşî armanca me be. Li welatê me adet e, di destana Memê Alan de lê bûye, şîn bi darê şînê heye. Darê şînê dixemile û xelk li şînê rûdine. Loma de xwe bilezînine, dar jê bikine, bi rengên kesk û sor û zer û rengê reş bixemlînine. Û hûn xortno, bengînên welatê min o. Hûn jî hespan hazir bikine, taximan li hespan xînine, darê şînê bi destê xwe bigirine û heta ro tê û li ser serê me disekine, hespan li sipêt û doraliyên sîpanê xelatê bixardine, piştî ku ro di ser me re qulipî, hûn bi darê şînê xwe bi deştê berdine û reşa me, hewara dilê me bi welêt û alemê bigihînine. Piştî peyvîna Evdal tevgerek ket nav civatê. Ha ho girînê dest pê kir. Hin ji xelkê kom bi kom bi hin aliyan de çûn. Hinan li bin daran li kêleka kaniyê cî û war hazir kirin û cil û kulav lê raxistin. Pîrejinan gotin li gotin, bûyer li bûyer zêde kirin û hahoya şînê bi ezmanan gîhandin. Dengbêj û stranbêjan dest bi stranên şînê kirin. Xort ber bi jêr çûn, alif û av dan hespan, ew hazir kirin, taxim lê xistin. Gulê, Temo, çend hevalê Evdal û Quling li ser serê Evdal bûn. Gulê cilekî li hev pêçandibû û li paşa Evdal danîbû. Evdal bêhal bû. Wî hinekî din mast vexwar û pariyekî nan xwar. Wî ji dostê xwe yê li kêlekê xwest ku ew jê re li bilûrê xe. Dostê wî giran giran li bilûrê xist. Dengekî zîz, melûl û dirêj ji bilûrê rabû û li dengan zêde bû. Dostê wî bilûrê ahenga şînê lê xist. Dengê bilûrê hê xilas nebû, Evdal serê xwe rakir, rûyê xwe ber bi tavê kir û got, Gulê, mehrûmê! Dengê Sîpanê Xelatê di mejiyê min de alan dide. Rehm û qudreta Sîpanê Xelatê di hundirê min de pêl dide. Çavê min diêşîne, gewriya min zuha bûye, dengê min ketiye û şevereşa min cîh li min teng kiriye. Dilê min dibê tu û hevalên vir min bi kevir û zinarê herî bilindê Sîpanê Xelatê bigihînîne da ku li wir ronahiya tavê û germahiya royê li rûyê min xîne. Û ez ji wir dengê xwe yê ketî li hemû welat bigihînime. De rabe, tu. Tu û hevalê vir çêyiyeke din bi min bikine û qulingê jî bi xwe re bînine. Evdalo bêhalo, tu qey fam nakî tu bêhal î, Gulê got. Tu nikarî ji cihê xwe rabî û xwe bi derna bigihînî. Gulê mehrûmê, Evdal got û lê vegerand. Li min beyan bûye. Ez divê bi kevirê bilindtirîn hilkişime û bi hemû hêz û quweta xwe li ser siûda me stran bibêjime. Eger mirina min bi dilê we ye, fermo min mebine, ez divê her çi jî be xwe bi cihê bilindtirîn bigihînime. Çare nîn bû, wanê Evdal bibrana. Gulê kete bin milekî wî, dostekî wî ket bin milekî wî, bi hev re ew hêdî hêdî ber bi bilindahiya Sîpanê Xelatê hilkişiyan. Temo jî quling li himbêzê da pê wan. Gava ku ew gihan bilindahiyê, êdî hal di Evdal de nemabû û nefes bi temamî lê çikiyabû. Wan ew li wir li ser kulavekî dirêj kirin û Gulê dîsan rûnişt û serê Evdal danî ser çoga xwe. Cîh teht bû, li serê tu hêşînayî nîn bû û bi qasî gola Spêdê Sîpanê fireh bû û warê teyrên mezin bû. Ji wê derê her alî dixuya û li bin lingan bû. Ava Miradê pihê diherikî, rê û xaçerê diketine nav hev û li dûr pir dûr winda dibûn, gund mîna kevirên xîçê dixuyan û deşt, deşta bêser û bêber hêşîn dikir. Û ro û tava royê li ber wan bû û mîna agirekî çîkî sor dişewitî û dibiriqî. Ro niha bi qasî çend bihustên din hilatibû û hawîrdor bi ronahiya xwe vegirtibû. Li serê dinyayê kesî hî bergeheke wiha xweş, wiha aram, wiha lihevhatî, wiha rengîn û wiha germ nedîtibû. Xweşiya hemû dinê li wir bû û li ber çavan bû. Lê çavên Evdal vê xweşiyê nedît. Çavên wî vekirî bûn lê dinya wî kor bû. Piştî bîskekê wî bi hêdîka xwe livan destê xwe da ser çoga gulê û rabû rûnişt. Tava royê rûyê wî germ kir. Qulingê jî xwe livan û kire qîreqîr. Li wir tava royê û bayê sibê diketin nav hev û Evdal û yên din vedijandin. Evdal ji Temo xwest ku ew qulingê bidiyê. Quling nedihewiya û deng dida. Wî hewl dida perwazan jî, lê her di himbêza Evdal de dima. Evdal hêdî hêdî serê xwe zivirand û li dora xwe nihêrî weke ku wî tava royê didît û bayê sibê hîs dikir. Guhê wî li ser dengan bû. Refeke teyran bi wî çewîş di ser serê wan re firiya. Jinekê ji nav koma jinan navê Meyro çend car got û nalîna şînê dirêj kir. Ji jêrê ji aliyê konan hîrehîr bi hespan ket. Çend zarok bi qêrîn giriyan. Dengbêjekî ji dengbêjan navê Evdal bi lêv kir û got, Malmîra tê Egîd Begê dimire, Evdal dimîne. Ji jêr xuşîna ava miradê xwe gihan dengê dengbêj. Wext hatibû, Evdal destê xwe bir ber guhê xwe û bi hêdîka dest bi stranê kir. Lê lê. Bi gotina stranê û bilindbûna dengê gewriya Evdal vebû, hilm û nefesa wî vebû, wî rûyê xwe û çavên xwe ber bi royê û têrêjên tavê kir û got. Bi strana wî dengbêjên din sekinîn, pîrejinan dengê xwe birîn, xortên ku li ser hespan bûn serê xwe dirêj kirin û ber bi dengê Evdal zîvirîn. Dengê Evdal dîsan doralî vegirtibû, pêl bi pêl xwe bi her derî gihandibû, rawir hişyar kiribûn, teyr firandibûn, dengê bilbil û şalûran birîbû, dar û ber û gîha livandibû, av û kahnî bi pêlan rakiribû. Çerxa felekê jî li Evdal hukum nekiribû. Heyecan, coş û kela Evdal rabûbû. Evdal hişyar bûbû, ji nû ve xwe dîtibû, dengê xwe peyda kiribû. Dengê Evdal li ser sîpanê Xelatê, li nav zinar û çiyan, di bin gelî û newalan, li seranserê deşta ku li ber lingan alan dida. Deng pêl bi pêl, helqe bi helqe fireh dibû, bilind dibû û xurtir dibû. Her kes şaş mabû. Evdalê ku li ber mirinê bû, niha bi dengê xwe mirî ji qebr û goran radikir. Evdal bi stranê re çûbû, ew çûbû diyarekî din, dinyayeke din. Li jorê, li bilindtirîn cihê Sîpanê Xelatê Evdal diherikî. Li jêrê, li ber lingê Sîpanê Xelatê av û kahnî diherikî. Roya ku li hember Evdal bû, firehtir, sortir, germtir dibû. Germahiyeke boş bi ser Evdal re hatibû, reh û damarên wî fireh bûbûn. Dilopên xwêdanê li ser eniya wî, rûyê wî, qirika wî, canê wî civiyabûn. Xwêdan jê diçû. Destê wî radibû. Ew bi firê ketibû. Ew li ser ewran bû. Ew heft qat li ser ezmanan bû. Baz û perwazên wî û qulingê şîn hatibûn û ew bi hev re firiyabûn. Ew Evdalê ku bi qasî kulmekê mabû niha bûbû ferîşte. Sîpanê xelatê bûbû gewriya wî, deş bûbû devê wî, lehî bûbû dengê wî. Ew bêhet û bêhudûd mezin bûbû. Guhdar û xwendevanên delal, ew ecêba ku niha mesela çîroka me ye, ew ecêba giran hingê li wê derê li Spêtê Çiyayê Sîpanê Xelatê qewimî. Şevareşa Evdal winda bû, perda tarîkiyê qeleşî, bextê reş lê qulibî. Çavên Evdal vebûn. Pêşî bi qasî mistekê ronahî bi çavê wî ket. Ew pê bawer nebû. Bi wî welê bû ku germahiya canê wî leylan lê didiyayê. Lê paşê ronahî hêdî hêdî firehtir, kûrtir û xurtir bû. Tariya şevê çû, şewq û ronahiyê çavên wî tijî kirin. Niha her der, hawîrdor di nav şewq û ronahiyeke ecêb de bû. Her alî ronî bû, her cîh spî bû. Ronahî pêl bi pêl bi ser Evdal re hat. Evdal newêrîbû çavên xwe bigirta. Evdal ditirsiya xwe bilivîne û bizîvirîne. Wî her li hember xwe li ronahiya ruhê dinerî û stran digot. Kesî fehm nedikir ka çi dibû. Evdal jî xwe nedizîvirand. Dengê Evdal her kes mat û sersem kiribû. Evdal niha stran qulipandibû ser ronahiya tavê û roniya çavan. Ronahiyê zora reşahiyê biribû. Hingê Gulê û Doralî fehm kirin ka çi diqewimî. Hingê Gulê da tilîlî û çepikan. Hingê heval û dost li Evdal civiyan û ew hembêz kirin. Hingê Evdal got. Ronahî ye, xweş ronahî ye. Ji ronahiyê xweştir tiştekî din nîne, gelî hevalan. Bi dinê û alemê bigihînine, ronahiyê zora tariyê biriye û şewqê reşahiya şevan bi şûn de xistiye. Lê belê hê tiştine hebûn. Ecêba giran bi tenê bi ronahiya royê û bi vebûna çavên Evdal neqediya. Qulingê jî dest pê kiribû û xwe dilivand. Wî pihêt, pir pihêt dida bask û perwazan. Gulê û heval hê bi Evdal re dipeyivîn, ji nişka ve tiştekî din qewimî. Qulingê dest bi firînê kir. Quling difiriya. Qulingê dida perwazan. Baskên qulingê cebirî bûn. Qulingê dixwend û difiriya û Evdal jî bi çavan lê dinihêrî. Ew tişt ku li Evdal beyan bûbû niha qewimî bû. Ronahî li Evdal vegerî bû, bask li qulingê şîn hatibû. Evdal dida çepikan û li qulingê dinihêrî. Quling li ser serê Evdal difiriya. Ew ber bi jêr û ber bi jor dibû, li ser teht zîvirî. Paşê ew ber bi esmanan firiya, çend car li wê derê zîvirî û doş bû û ji wir jî wî berê xwe da civatê û şînê. Gava ew bi civata şînê gihîşt, ew nizm bû û di ser civatê re firiya. Xelk û şênî bi ecêbî li jor nihêrîn. Qulingê ku difiriya, qulingê birîndar û baskşikestî bû. Xwedao, baskên wî cewbirî bûn. Ew difiriya û dida bask û perwazan. Piştî ku quling bi dirêjahiya bîskekê li ser civatê firiya, ew dîsan ber bi jor bû. Niha ew li ser golê Gola Spî difiriya. Ew baş, pir baş ber bi jor bû û ji wir ji nişka ve xwe bera jêr da û hate noqî ava golê bû. Çend car wiha ew ber bi jor bû û hate noqî avê bû. Avê pêl da. Pêlên avê xwe bi civatê gihandin. Xelk û şênî rabûn ser piyan û li vê ecêbê nêrîn û bi ava golê ku pir sar bû dest û rûyê xwe şûştin. Quling ji wir jî dîsa ber bi Evdal firiya û hate li ser serê Evdal zîvirî û kir qîrîn. Evdal dikeniya, Gulê dikeniya, Temo dikeniya û li çepikan dida. Dost û heval dikeniyan, xelk û şênî dikeniyan, Quling jî bi qîreqîr difiriya. Quling firiya, ew bi qasî xwe û têra xwe firiya û paşê ew li Evdal zîvirî û xwe li Evdal girt û hate li ser çoka wî venişt. Evdal dikeniya, Gulê dikeniya, Temo dikeniya, xelk û şênî dikeniya. Herçî em in ji me re jî hew gotin ma.